Xelkî meselen erdekê yan zêrê tayna xanekê difirişî dikete şeqekê re çar pênc deftera tayîn te û belîndera muqawir revî. Di mawê salên borî de li Herêma Kurdistanê hewla guherîna sîstemê avakirinê ji paniyê bostoniyê hebû û çendîn projeyên akincîbûn û şoqeyan hatine danan ku du armanc pê hebûn ew jî mifawergirtin ji rûberê erdê avakirinê û çareserkirina kêşeya akincîbûnê da ku xelkê hejar û kirêçî jê mifadar bin. Lê hindek balênderan fêl projeyên xwe da kirin û hindekan jî Kurdistan bi cih hêla û projeyên wan bi nîverûman û xelkekê zor zerarmend bû. Êk ji wan projeyan jî projeyê Hêja Sitî bû li Dihukê. Navê Hêja Sitî ye. Ev çendî sal e xelkî arîşe ser her bûn. Firot bûne her şeqek wekî ez zanim firot bûne sê çar mala, sê çar miroveka. Şerîke Şihaniya Rabî va vî projeyê temam biket. Tabî ev ê dîf rêmawe nabine çêkirin. Ev çar îmare ne, çar tebeq in ê dikîne 6 û 7. Mer ê hatine rîdîzankirin şerîka me digel ya îmarê ku ev esasê dî bêne çêkirin da tehmila van tabeqa biket. Bi dîtina parêzerekî di mayê borî de hikûmetê çavdêrî li ser projeyên akincîbûnê nedikir. Digel wê çendê jî ku balênderî qazanceka baş dihat û erdê projeyê dikir, lê pêgîrî rênman nedibû sextekarî di karê xwe de dikir. Îhtîmal ev kese dahêtin dema erdekê mezin denê û li cihekê baş da denê fî sebîl di harîkariya xelkî biketin belê li wê çendê ew da bi xwe îstîxlal ketin. Faydeyeke mezin da ji projeyê ketin nisbet wergirtina erdî û bi nisbet firotina şiqa û piştî hingî ew kes îhtîmale da revîtin proje da mînde destê xelkî de piştî hingî çêdibî dahête firotin bo şexsekê dî hindek projeyê me badîna îhtîmale sê çar muqawil bedil bûyn û bedil bûyn û bedil bûyn û xudanê şiqê her negehiştiye heqê xwe. Lazim e hikûmet wextê vî projeyê dete vê muqabilî hindê meblexekê mezinê pareyek danî te mesrefekê li cihekê her gaveka ev şûlet wextê xwe da nehate kirin yan hîlek tê de derket îşkalek bo xelkî çêbû vê xelkî qerebû ketin û parê wan bizivirîn tev ve. Ji layê xwe ve rêveberê weberhênana Dihukê dibêjît, di pênc salên borî de hikûmeta Herêma Kurdistanê moletên weberhênanê di kertê akincîbûnê de ragirtîne û niha jî kar tête kirin da ku çend rênmayên nî bêne derkirin. Prosa weberhênanê di warê akincîbûnê de bi armanca hindê bû ku kêşe û asteng û çareseriya kêşa akincîbûnê li vî welatî bête kirin. Lê bi rastî jî ji nebûna çend zewabit û rênmayên taybet ji kêm ezmûnî di vî warî de renge wekû pêwîst ev armanca bi cih nehat bîtin. Ji ber hindê hikûmeta Herêma Kurdistanê herzî renge ev e nêzîkî 5-6 sala ye moletê di weberhênanê di kertê akincîbûnê de hatîne rawestandin و karê tête kirin çend rênmayê dinî bêne derkirin bo hindê ku ev prose bi dirustahî cihê xwe bigirîtin. Temamnekirina projeyên akincîbûnê ji layê hindek balênderan ve û sextekariyên hindekên dîtir û perweçûna parê bi kirên şuqeyan bûyne eger ku êdî bariya hevwelatiyan van projeyan nemînît. Lewma jî erkê hikûmetê di vê qonaxê de ew e çavdêriyeka baş ser vî kertî biket û sizayê tundê serpêçkaran bidet. Amed Birîfkanî, Kanalê Osmaniyê Peyam, Dihuk.